Yekîneyên parastina jinê yê pejê di daxuyaniyekê de ragihandin ku ji bonê tolhildana her du fermanzerên wan Sorxîn Rojhilat û Azadî Dêrek di rêzleçalakiyên xwe de li seranserê sînorê Zinabera Rojavayê Kurdistanê û Bakurê Kurdistanê de neh serbazên Tirkiye grupên çekdarên ser bi wan ve kuştine. Di daxuyaniya yê pejê de tê gotin ku li eyniya gundê Seyada ya ser bi min bicive 6 çekdar di 12 vê mehê de hatine kuştin û 3 çekdarên din jî birîndar bûne. Her wiha termê 3 çekdaran di destê yê pejê de ne. Li gorî heman daxuyaniyê 3 serbazên Tirkiye li eyniya Tiltemirê hatine kuştin û serbazekî din jî birîndar bûye. Sorxîn Rojhilat û Azadî Dêrek di êrişeke dronî ya artêşa Tirkiye li ser mala birîndaran ya bajarê Xamişlo di 11 vê mehê de canê xwe ji dest dabûn.